Radyo Dengê Gel, dengê azad û zelal, dengê herî xweş dengê we ye. Ji bernameya Kêliyên Hunerî em silav û hezkirinên xwe ji bo hemû guhdaran rê dikin. Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilat, derveyî welat, gerîla û çiyayên azad, hemû girtiyên azadiyê li her taxekî, li her bajarekî em silav û hezkirinên xwe ji we re rê dikin û carek din bi bernameyek din bi kêliyên xweş em carek din bi we re ne. Em û we û kêliyên hunerî û bername dest pê dikin. Belê guhdarên hêja carek din bi xelekekî din bi kêliyek ya hunerî em bi we re ne, em dengê xwe digihînin we û em silav û hezkirin û bîrîkirinê xwe ji we re rê dikin. Li her derê ku em tên guhdarkirin em silavê xwe ji we re rê dikin û em hêvîdar in ku rojên we, demê di we li her derê ku hûn kar û xebatê xwe dikin bi serkeftî bê û bi rengekî xweş bê. Carek din em di bernameyekî din bi we re ne û bi mîvanekî din û em ê sohbet û nîqaşê xwe pê re bidomînin û dest pê bikin. Guhdarên hêja carek din em li bajarê Dirbêsiyê ne bi hunermendek din û mîvanê xelekê me yê îro Talal Mihemed e endamê Koma Zîlan ya Navenda Çand û Hunera Demokratîk ya Mezopotamyê li bajarê Dirbêsiyê. Belê mamoste Talal tu bi xêr hatiye bernameyek Kêliyên Hunerî. Ser sera ser çava hûn jî bi xêr hatine Wele Jew Delal. Destpêkê em vê radya we pîroz dikin. Çi kesê ku li me me guhdarî dike li hundirê welat ji derveyî welat li Ewropa li serê çiya çi hemû kesê li me guhdarî dikin silav û hezkirinê xwe min ji wan re dişînin. Belê em jî pir kêfxweş in ku îro tu mîvanê bernameyê me ye. Sax be spas. Em îro li Dirbêsiyê ne. Serçavam gelek bi xêr hatine. Tu sax be. Em carek din li Dirbêsiyê ne. Gelek mîvanê me û hunermendên ku em bêjin ji Dirbêsiyê tevlî bûne. Hinekî ku me gelek cara behsê Dirbêsiyê kir. Îro carek din em ê behsê Dirbêsiyê bikin. Û demê ku em behsê Dirbêsiyê dikin em dîsa tim Mêrdînê tînin bîrê xwe. Ji ber ku a niha demê ku em di nava vê bernameyê de ne. Em demê derdikevin derve, Mêrdîn li hemberî me ye. Em silav û hezkirinê xwe ji bo miletê me yê Mêrdînê bi taybet em rê dikin û em em dibêjin ku eger dengê me hûn guhdar dikin, gelê me yê Mêrdînê em hezkirin û û bêrîkirinê xwe ji we re rê dikin. Belê. Em jî silavê xwe ji vir heya Mêrdînê û çi hemû kesê ku li me darî dike, wek me got li hundirê welat, derveyî welat, li kû de be silav û hezkirinê me ji wan re hene. Belê, her bijî mamoste Talal. Mamoste Telal em hinekî di nava vê bernameyê de em ê behsê hunerê bikin. Te kengî dest bi bi hunerê kiriye? Te ji ku derê dest pê kir? Em hinekî behsê Dirbêsiyê û cihê ku tu lê ji dayik bûye em hinekî wisa behs bikin. Berî her tiştî ji ber ku ku niha me behsê Mêrdînê kir û beramberî Mêrdînê bajarê Dirbêsiyê ye. Dirbêsiyê jî wek bajarek e û gelek gund pê ve girêdayî ne. Berî her tiştî hunermend Telal Ji bajarê Dirbêsiyê ji kîjan gundî rabûye û em hinekî wisa behsê malbatê bikin ji ji çi malbatê rabûye em hinekî vê mijana ji guhdarê xwe re bêjin. Navê min Telal e, ji gundê Çetelê ya girêdayî bajarê Dirbêsiyê. Di hundirê yanî malbatekî welatparêz de rabûme yanî malbatekî ku rêxistin ji 80 de naskirî. Xwe tevlî tevlî rêxistinê bûne. Her wiha şervanê me hene, gerîlayê me hene, şehîdê me hene. Yanî girêdanê me bi rêxistina me re heya hedekî ne hedekî dûr û dirêj em bi rêxistina xwe ve girêdayî ne. Belê. Niha di nava di nava bajarê Dirbêsiyê de te behsê gundê Çetelê kir. Rast e. Û di gundê Çetelê de jî gelek şehîdên Gund jî hene û gelek em bêjin kesên ku em bêjin ji destpêkê de em bêjin rêxistin, tevgera azadiyê nas kirin û kar û xebat kirin û kedê wan tê de heye. Di nava vê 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 cografiyê ku em tê de jiyan dikin, tu wek Talal tu jî di nava em bêjin rewşekî welatparêzî û di malbatekî wisa de hûn mezin bûn. Karê hunerê we çawa dest pê kir? Tu bi kê bandor bû? Çawa te dest pê kir? Em hinekî behsê Demê ku tu biçûk bû nava hunerê de çawa we dest pê kir? Ji xwe destpêka ku min dest bi hunerê kir ji xwe ji biçûkanî de bû hezkirinê min ji aliyê hunerê ji aliyê muzîkê çilo çanda xwe bê girêdan. Tiştê yanî kesê ku min li wan guhdarî dikir Şerîvana Kurdî, Xelîl Xemgîn, Hozan Diyar, kesê Zozan, Eyşêşan. Ev kesanê wilo yanî min li wan guhdarî dikir û hezkirinê min ji aliyê muzîkê ji hunerê re çêbû ji bo vê hawî min hêdî dî meyalana xwe da ser muzîkê û hunerê û hezkirinê xwe jê re çêbû ez zar tevlî tevlî koma serkeftin bûm. Ya ku berê ya ku berê a ba ya bajarê Dirbêsî û berî beriya ku koma Zîlan çêbibe. Ji xwe me me navend li gunda jî vekirin ji ber ku çanda me esas ji gunda derketiye. Yanî hejmarekî baş jî li wê der hebû yanî karim bêjim nêzî 40 kesî jî hebû. Piştre em tevlî koma Zîlan bûn. Wekî endam di koma Zîlan tê. Ji xwe li vê derê hem ez endamê çand û hunerê me, ez li amûr ez li muzîkê dixim, ez strana dibêjim û ez girêdayî heyê min jî. Heya Seqafê heye. Desteya Çandê. Desteya Çandê. Belê. Ser wî esasî karê xwe din meşandin. Ez endamê komê me. Yanî em tevlî şahiya dibin, tevlî çalakiya dibin, tevlî yanî vî rengî. Erê. Em hinekî ew bikin, wisa bêjin. Ji bo guhdarên ku ê ku me guhdar dikin, bi piranî ca cana mîvanên ku tên cem e, yanî di vê na di vê di vê di vê bernameyê de gelek mîvanê me ê ku tên hinekî peyvên erebî dibêjin. Ê ez dibêjim demê ku mesela em bêjin îhtîmal e dibêt ku em bêjin miletê me yê Bakur derveyê welat ê ku em bêjin peyvên erebî nizanibin di hinek gotinê we de hinek peyvê erebî derbas bibin ez jî bi rengekî yanê bi yek car ez wek tercüman dikim yanê yani te got hey'e te got hey'e hey'e jî wek deste yanê desteya çand û hunerê desteya bilind yê çand û hunerê wîn di nava desteya çand û hunerê yê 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 Cizîrê wîn kar û xebatê xwe dikin li navenda yê yê bajarê Dirbêsiyê. Rast. Destê we sax bê bi rastî jî yanê kar û xebatekî pir muhim e, pir pir girîng e yê çand û hunerê û birêxistinkirina wê. Hevalê Telal niha halê hazir yanê tu li ku derê jiyan dikê li Dirbêsiyê rewşê te çi ye em hinekî wê hinekî bînin ser ziman. Heval niha ana ez li gund li gundê Hemdaniyê ew jî girêdayî bajarê Dirbêsiyê li wir jiyan dikim. Yanî him gundê me him Çetel him Hemdanî her jî gundê me ne. Niha halê hazir ez li wê dera jiyan dikim. Yanî em jiyana xwe were bi vî rengî derbas dikin. Him meselê jiyanî him meselê zîraetê girêdayî zaten wek mentîqê. Û ez zaten têm çandê jî ez endamê çandê me endamê koma Zîlan im. Çi dikeve ser milê me em jêr hazir in. Belê. Te behsê ew ê kir yani dervayî çand û huner te li gund hûn kar û xebatên çandiniyê dikin. Milê zîrayê rast e. Piranî li herêma Dirbêsiyê û li vê derdorê tiştê ku herî zêde hûn diçînin çi ye yani mewsimê ku tê çêkirin? Li vir bi piranî genim e, ceh e, nîsk e, tiştê yanî kemûn e, tiştê wilo yanî bi vî rengî yanî zîraeta me li vir nacih e bi vî rengî em em jî diçînin yanî. Hûn diçînin erdê we hene li vi derê hûn li vi derê hûn ew jî diçînin şînkayî becanê sor. Em xudra jî ew ewana havînî ne ewana havînî ne mesela em serî bi zivistanî mişter got. Yê havînî jî xudra heye îsot mesela xiyar e, bacan e, îsot e, tişt tiştê wilo ne. Em çê dikin yani. Vana tenê ji malê re diçînin çê dikin yan hûn difiroşin bi rengekî mezin yani. Hene mesela em ji bo firotinê jî çê dikin û ji bo malê jî yani mesela imkanat hebin ji bo firotinê jî em çê dikin imkanat nebin ji bo malê tenê çê dikin yani erd zîraî ye. Yani bajarê Dirbêsiyê û derdorê wê û gundê gundawarê wê wisa bi çandiniyê û bi vê kar û barên ê çandiniyê bi nav û deng e. Debarê xwe bi vê rengî jî dikin. Mamoste Etalal tu tu li ser Dirbêsiyê dixwazê çi bêjê? Tu ewqas sal zaroktiyê xwe û tu tu li vir mezin bûye. Tu li ser Dirbêsiyê hinekî bila guhdarê me ser Dirbêsiyê tu çi dibêjî? Dirbêsî bajarekî ji xwe ji te re got ez ji gund li Çetel dayik bûme ama Dirbêsî bajarê min yanî cihê hezkirin û ji zarokbûna xwe de yani zikre bi erebî dibê zikreyat Bîranîn. Bîranînê xwe, bîranînê me heme li Dirbêsiyê ne yanî. Bi xweşiyê xwe bi nexweşiyê xwe heme li Dirbêsiyê tê jiyan dikim yanî. Ez berî berî ku em bikevin bernamê em hatin ji bo em bernamê çê bikin tu îro mîvanê me bû. Gotin Mamoste Telal çûye Qamişlo. Min got ma ev yê neyê yanî yê wê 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 nevegerê. Em demê ku em bêjin li vir dixwazim wisa bipirsim. Demê ku tu ji Dirbêsiyê derdikevê tu diçê bajarek din. Yanî tu bîrê Dirbêsiyê dikê yanî demê ku em bêjin tu çû bajarek din. Bi rastî ez dema ez jê derdikem yanî ez dibêm kîjan saet berî saet ez vegerim rastî ji ber ku Ciyê me lê dayik bûye tiştek din yanî ehsasekî din e. Belê. Mirov dixwaze. Çû ku derê jî? Bajarê me bin jî. Heta nî ku bajarê me ne jî yanî mesela Amûd, Qamişlo, Hesekê ne dûr in. Ew dîsa bajarê me ne. Lê ciyê ku merî jê dayîk bûyî bi rastî zêdetir yanî bi rastiyekê yanî. Mirov dixwaze hemen lê vegere. Lê vegere rastiyekê rast. Niha tu jî wek mamoste Telal te tu hunermend î tu strana dibêjî filan. Helbet te jî Stranên te, em bêjin dengê te jî hinekî ev cografiyê vir wek Dirbêsiyê vilan em bêjin tu jê bandor bûye. Piranî hunermendên ku li Dirbêsiyê ê ku wisa bi nav û deng ê ku we wan guhdar dikirin kî ne li vir hene, mane, nemane, kesê ku em bêjin çûne dervayî welat kî ne em kêmekê wisa ji guhdarê xwe re bêjin. Yê ku li bajarê Dirbêsiyê. Belê. Hebûn yanî mesela mamoste Zibêr Salih yanî hunermendekî bi nav û deng bilê guhdar dikir. Hunermend niha hana hîn jîn jiyan dike mamoste Remedan Necmedîn Omerî. Kesê vî rengî hebûn yanî kes nehebûn yanî Dengxweş, dengbêj, melwan yanî bi wan melwan guhdarî dikir di dema biçûkbûna xwe de. Êdî êdî hezkirinê ber ser riya wan ji ji muzîkê ji hunerê re çêbû. Belê bi rastî jî em jî bi rêka vê bernameyê em silavê xwe ji bo hunermend Zubêr Salih û Ramezan Necim Umerî em em rê dikin. Her du hunermendên ji vî welatî ne, ji vî ji vê cografiyê ne û Deng û stayl û û awaz û stranên wan û peyvê wan hemî xweşî û kêfxweşî û em bêjin êş vî ê vî vî welatî dibêjin. Em ê niha stranekî te guhdar bikin. Ez dibêjim wext hatî ku em di vê bernameyê xwe de em hinekî bi bigînin beşê em stranek te guhdar bikin. Piştre em ê Sohbet û nîqaşê xwe berdewam bikin. Ser çavan. Tê buhare Li welatê dûrî xerîb xeberekî rej min re hatiye agir û pêtî xistiye nava cerg û dilaney ax lê dayê. Divê leşgerê dijminê xwîn xware wekê gurê hare çember girtine li dora valaney. Yek jî di nav da biçûkê çarxuşk û dibiraney. Hevalê rêzan çav belekê min xortê ciwan. Mabû di nav lepê xwîn xwara canê ciwan dabûn ber gulan û bombaney. Debêje dayê rebine parkurek lî birê nemayê dibê ay debê dibêje dibêje Zê çawa ji bîr bikim va kul û keserê giran Heyanî sax bim li dewrana vê dinyayê lê dayê. Bêje lê dayê re binê por kurê gulî birê nemayê debê ax ay debê hey debêje debêje. Sal 92 meha Adarê wez dihatime xerîbiyê. Min xatir xwest ji der û cîran û ji gundiyan ey ax lê dayê. Min ji hevalê rêzan çav û biriyê reş û belek nestendibû tiram û sanayê. Min nizanîbû nema dibînim ji vir û wa dayê. Xortên ciwan bi rondikê çavan lê dayê. Belê mamosta Telal dengê te li dinê bê gelek sax bê. Ev dengbêjiyekî yanê wisa pir xweş bû pir hêja bû. Ev dengbêjî yê yê kê te ji kê girtiye te gotiye? Ev ev mewal yê yê Hozan Aydin Aydin e. Bi rastî lê yanî ez gelekî vê mewalê bandor bûm pir pir kêfa min jê re hat. Belê. Min xwest ez bêjim û ez jî diyarî gelê xwe bikim. Belê em jî vê dengbêjiyê û vê vê perçê ji vê dengbêjiyê yê hunermend Aydin em jî diyarî hemî gelê xwe dikin kesê ku me guhdar dikin û bi rêka vê bernamê em hunermend Aydin silav dikin. Eger niha hunermend Aydin me guhdar dike em bi rastî jî ji bajarê Dirbêsiyê silavê xwe û hezkirinê xwe ji wî re rê dikin û di kar û xebatê wî de em serkeftinê dixwazin. Belê mamoste Telal niha wî jî wek endamê Koma Zîlan in. Em hinekî behsê Koma Zîlan bikin. Niha tu wek endamekî di nava Koma Zîlan de yê. Koma Zîlan niha xwe ji bo çi amade dikê, demê pêş wê çi bikê, çawa kar û xebatê xwe dimeşîne di nava vê navendê de? Bi rastî em niha haziriya dikin ji bo nozdeh Tîrmehê, şoreş ji bo şoreşa nozdeh Tîrmehê wiha 15 Tebaxê nêzîk tê. Mehrecana zaroka heye em provata ji bo zaroka dikin. Mehrecana zaroka meha heşta li cem me heye em wê jî haziriyê wê jî dikin. Kar û xebatên me bi vî rengî yanî ji bo zaroka ji bo mezina him muzîk him dîlan bi vî rengî yanî. Di nava xebatên we de te behsê şoreşa 19 Tîrmehê kir. Yanî 19 Tîrmehê tê naskirin wek şoreşa 19 Tîrmehê yê ku em bêjin li Rojava em bêjin dest pê kiriye û heya niha jî berhemên vê vê şoreşê berdewam in. Yek ji vê berhemên vê şoreşê ev bûn. Yanî navendên çandeyê ku niha tê de em tê de ne em tê de kar û xebat dikin. Demê ku wîn tevlî çand û hunerê bûn, berî ku ev navend hebin, we çawa xebatê xwe dimeşandin? Bi rastî berî ku ev navend hebin zaten rejîm hebû li vê derê. Yanî kar û xebatê me bi dizî bû, provatê me bi dizî bûn. Meselen ji bo Newroza, ji bo şahiyên pazê tebaxê, ji bo Provatê me tiştê me hemû tiştê me bi dizî bûn yanî hetanî ku me şahiyek li dar dixist me hazirtî ji bo dikir me gelek zehmetî û êş dikişandin. Lê piştî şoreşa piştî şoreşa Rojavayî ji 2011 vir dê her tiştî me yanî destkeftiyê me çêbûn navendê me hemû navend hemû derfet ji me re vekirî yanî ji hemû hunermenda re ji hemû kesa re Deriyê çanda vekirî yanî ez vê bangê dişînim ji hemû kesî re ku li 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 çanda xwe xwedî derkevin, li zimanê xwe xwedî derkevin. Ev tiştekî yanî ev derfetin dîrokînê ku ji me re hatine rastî gerekî em van derfeta têxin xizmeta Gelê xwe xizmeta şoreşa xwe. Belê bi rastî jî yanî şoreşa Rojava jî şoreşekî wisa rê didê ku em bêjin her kes em bêjin were tevlî tevlî pêşketinê xwe bibe yanî yanî xwe birêvebirin yanî. Yanî şoreşa Rojava derfetek e derfetekî ku çêbûye ku em bêjin her kes were bi rastî tevlî bibe. Taybet jî em bêjin demê ku em behsê çand û huner dikin navendên me hene. Navendên me pir mezin in û cihê her kes jî tê de heye. Mamoste Talat tu bi xwe di navendê de wek dervayî dervayî yanê strangotinê yan jî te endamê komê ye. Di nava navendê de wek em bêjin beşê wê ê ê ê xwerêvebirinê erkek te heye yan tu tenê di komê de ye? Rast e, erkekî me heye. Wek min got ez him. Li muzîkê didim, him ez strana dibêjim, him di hundirê navendê de wek te got, ez endamê desteyê me, ez dîwan û arşîfa desteyê me li hundirê navenda çand û hunera bajarê Dirbêsiyê. Belê, dîwan û arşîf. Yani her navendekî de pêwîst e ku wek dîwan û arşîf hebe. Ev dîwan û arşîf di navendê de erkê wan çi ne, çi xebatê dikin, yani Çi li ser milê wan dikeve? Bi rastî heme tişt ser milê wan dikeve. Meselen çi kar û xebatê ku hundirê vê navendê çêdibe, çi çi şahî bin, çi çalakî bin, çi meş bin, çi be heme tişt li hundirê erşîfê tê yanî li hundirê dîwan û erşîfê tê erşîfandin û li ser vî esasî em raporekê li cem xwe dihêlin û raporekê jî radikin Destayê jor. Belê. Yanî karê him çi kar û xebat yê ku li hundirê vê navendê çêdibe, yê ku em pê radibin ji derveyê navendê yê ku em pê radibin heme li cem me tê arşîfandin yek jê li cem me dimîn û yek jê em radikin destayê jor. Belê destayê jorîn tiştê kar û xebatê we ku hûn dikin dişîne û derê. Rast. Helbete yanî ê bajêr ji demê tên li navendê Demê dixwazin karekî bikin destpêkê tên serlêdanê we dikin. Rast e. Di nava navendê de wek dîwan û arşîv heye wekî din wek rêvebirên navendê wekî din çi heye yanî di nava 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 kar û barên rêvebiriyê yanî. Di vir de ji xwe rêveber hene. Rêveber hene û û yê çalakiya jî hene. Enşîta faaliyet yanî bi erebî dibê enşîta faaliyet çalakî. Yê ku çalakiya çalakiya çêdikin. Birêxistin birêxistin dikin. Ji xwe ez jî dîwan werşim yani evana tiştiyê ku dikarin navendê birêve bibin yani. Belê. Aniha wek wek hunermend Talal Mihemed ji bajarê Dirbêsiyê tu tu strana bi xwe çê dikê yan wisa tenê tu stranên ê ku hatine gotin Tu wisa dibêjî. Bi rastî ez xwe dimînim wek endam yanî ez stranê ku min stran çê nekirin bi rastî. Belê. Ema ez strana dibêjim yanî meselen carna jê awazkirina strana tiştê wilo ez dibim alîkar bes çêkirina strana bi xwe bi rastî min çê nekirin hewe. Hewldanê te tune yanî meselen tu hinek strana çê bikê Yê te bin, yê te bi xwe bin yanî wisa. Ez dixwazim bi rastî yanî ne bi te re got meselen ji aliyê awaza de tiştê were wan yanî ez caran tişt naçê dikim ama bi rastî stran min çê nekirin ez dixwazim xwesteka min heye ku ez çêkim bi rastî. Em jî em destek didin te. Yanî xwestekê te û filan demê pêş em bibînin ku Hinek stran bi ji peyv û awazê te bin yan jî em bêjin stranekî ku te bi xwe amade kiribê yanê helbest ê ê ê ê kesekî bê yek ji te re awaz kiribê jî tu bi xwe lê dixînê ew jî dibê yanê lê di encamê de demê yek stranekî çê dikê demê kedekî li ber didê di me di netîcê de yan jî di encamê de stran yê wî yanê vê rengî yanê berê bi rastî jî Yanî bajarê Dirbêsî yê Godarên Hêja yanî ew jî ji yek ji bajarên ku bi rastî jî yanî cihê hunerê ye. Gelek hunermend tê de hene, gelek nivîskar tê de hene û bajarekî wisa ye ku em bêjin di demê xwe de cihê hevdîtinê gelek rewşenbîr û gelek em bêjin siyasetmedar. Ji ber wê jî yanî di vir de gelek bûyerên ku çêbûne, gelek bûyerên ku em bêjin em godar dikin. Yanî Dirbêsiyê wek hêlînekî cihê wê bû. Ji ber wê jî wisa huner jî li vi derê zêdetir pêş ket. Belê mamoste Talal em niha hinekî me behsê Dirbêsiyê kir, behsê ji em bêjin rewşê wê hunerî, rewşê wê ku em bêjin yanî gelek em bêjin hinek kesayetên huner û hunermend tê de derketin. Niha tu wek Talal Mihemed tu jî di nava warê hunerê de karê hunerê dikî. Bi giştî bi taybet em bêjin wek ser asta Rojava hunerê ku tê avakirin, kar û xebatên hunerê ku tê çêkirin hûn çawa dibînin? Bi rastî ji xwe Ev kar û xebat ya nav ê ê ku li Rojava tê meşandin ji xwe ji 2011 şoreşa 2011 û vir de yê. Berê Muşter got meselê Newroza û meselê şahiyên yanî çend tişt hebûn yanî meselen pazê tabaxê bû. Niha ana gelek gelek şahî me gelek tiştê yanî tiştê me ew çêbûnê ez dibînim di warê hunerê de pir pêşketiyê yanî li gorî Rewşa şoreşê ku em tê derbas dibin rewşa hunerê pir baş e yanî li Rojava û hêdê dî. Pêş dikeve û serkeftî. Derfetên derfetên ku em bêjin berê berê em bêjin tune bûn niha çêbûne. Rast e. Yanî meselen wek niha te tu çawa dibînî niha wî di navendekî wisa mezin de kar û xebat dikin ema berê wek te got em bêjin we bi dizî û di mala de kar dikir. Ferqê wan çi ye yanî ferqê wan çi ye? Çawa ferqê wan gelek e meselen yanî wekana te jî anî ziman yanî berê tiştê me bi dizî bûn heta ku me şahiyek Yan jî Newrozek çêdikir yanî gelek zehmetî di hemî di her warî di me didî. Nuhana navendê me çêbûne bi rehet rehet em provatê xwe dikin, em hazirê xwe dikin, em çalakiyê xwe tê dikin. Bi nefsiyetek rehet rehet em kar û xebatê xwe dikin yanî. Yanî berê ji berê zêdetir bi serbestî, bi azadî ku em çand û ziman û hebûnê xwe em berdewam dikin. Rast. Yanî di vir de em dikarin wisa bêjin hinekî Yanî demek demê ku demê ku em em behsê Kurdistaneke azad dikin û em nebê niha a niha di vê demê de em di di navendê xwe de li bajarên xwe de em bi çandê xwe û bi bi ser bi serbestî em kar û xebatê xwe û çandê xwe pêş dixînin demek yanî demê Kurdistanekî azad bi giştî çêbibe çiqas yanî tiştekî pir yanî pir mezin û pir hêja ye. Rast. Erê. Yanî em bifikirin ku ku ne em tenê behsê dirbêsiyê dikin li seranserî welat em bi zimanê xwe, bi çandê xwe, bi hebûnê xwe em berdewam dikin bê tirs, bê bê ku kes bêjê çê nabe tu zimanê xwe biaxivê, çê nabe tu stranê xwe bêjê. Em li vê navendê xwe de û şoreşa Rojava Hinekî em bêjin derfetekî wisa de ne wilo? Rast e. Belê. Yanê bi rastî jî yanê bandorê navendên çandê li ser kar û xebatên û pêşketinên çandê pir mezin heye ji ber ku di navendê de em dibînin yanê berê tenê komek bû niha gelek kom in. Rast e. Wek te gotî yanê berê me tenê ji bo Newrozê yan jî 15 Tebaxê lê niha gelek şahiyên me, gelek serkeftinên me, gelek rojên me yê girîng û yê ku em pê serbilind in çêdibe, em şahiya ji bo wan çêdikin û kar û xebat pir berfereh in. Rast. Belê mamoste em stranek te guhdar bikin û em ê carek din vegerin sohbet û nîqaşên xwe. Ser çawa. Wa dibînim Diyarbekir rabûn cotkar û karkir Wa dibînim Diyarbekir rabûn cotkar û karkir Min û te ve mirvan dikir yan mirin ya Diyarbekir Her bijî Diyarbekir yan mirin ya Diyarbekir Min û te ve mirvan dikir yan mirin yan Diyarbekir Her bijî Diyarbekir yan mirin yan Diyarbekir. Diyarbekir Kozlivanî Çarhawîr dor mêrg û kanî Diyarbekir Kozlivanî Çarhawîr dor mêrg û kanî Min û te be vire sozdanî Yan mirin yan Diyarbekir Her bijî Diyarbekir Yan mirin yan Diyarbekir Min û te be vire sozdanî Yan mirin yan Diyarbekir Her bijî Diyarbekir Yan mirin yan Diyarbekir. Li ser çiyan wekî şêra Rabin tev xwişk û bira Li ser çetan wekî şêra Li ezma perçê awira Tav biri ser zinara Yan mirin yan Diyarbekir Her bijî Diyarbekir Li ezma perçê awira Tav biri ser zinara Yan mirin yan Diyarbekir Her bijî Diyarbekir. Her bijî dengê te sax be. Kê gotiye ev strana piranî? Ev stran dengê Bêtocan me guhdarî kiriye û dengê hunermendê nemir Ednan Dilbirîn jî. Her du jî çûn ser dilovaniya xwe. 100 rehma Xwedê li her du jiya bijî. Û ji xwe wekî din jî bi dengê du heb hevalê şehîd Heval Kamîran Heval Koçero. Heval Koçero. Ji xwe di şexsê her du hevala de em hemê şehîdên Tevgera Azadiyê bîr tînin û em bejna xwe li ber wan tewînin. Xwe her du hevala jî ev strana Diyarbekir gotiye. Li çiyayên Çarçela gotine. Ne? Çiyayên bilind li derê di nav berfê de gotine. Erê. Erê di televizyonê de ew klîb ew stran derdikeve. Bi rastî jî em jî bi rêka vê bernameyê em hunermendê nemir Beytocan, hunermendê nemir Ednan Dilbirîn ji bajarê Efrînê, her du hevalên me heval Kamîran û heval Koçero em wan hemiyan bi bîr tînin. Hemî hunermendê me ê ku çûne ser dilovaniya xwe, rihê wan şad bê. Hemî şehîdên ku em bêjin li çiyayên azad şehîd ketine û bi dengê xwe stran gotine, ew jî bi deng û rengê xwe rengek dane hunera kurdî. Em wan hemiya bi bîr tînin û bejnê xwe li hemberî wan ditewînin. Guhdarên hêja, hêjayî gotinê ye ku niha îro di nava vê bernameyê de em wisa bêjin, di demê pêş de, Piştî yanê çend rojê din di çardehê tîrmehê de roja qehremaniyê heye, çardehê tîrmehê berxwedaniya zîndanan yê ku em bêjin berxwedaniyekî pir mezin li nava zîndanên Diyarbekirê em bêjin bi taybet hat kirin. Ew roj jî ê were û bi rengekî girseyî ê were bi bîr anîn. Em jî li her derê ê ku vê rojê bi bîr tînin em hemî şehîdên Tevgerê Azadiyê û kesên ku em bêjin di nava vê tevgerê de xwîna xwe dane em wan bi bîr tînin û em dibêjin şehîd namirin. Belê heval heval Talal em hinekî bînin ser behsê navendên çandê ku li dervayî welat em bêjin li li taybet li Bakur, li Ewropa kar û xebatên ku em bêjin li widerna dikin. Wî vê karina çiqas dişopînin, wî çiqas em bêjin, wî dixwazin wek silavek bê jî, wek em bêjin kar û xebatên ku li Ewropa jî û li Bakurê Kurdistanê jî û Rojhilat tê kirin, 100% wî kar û karê wan dişopînin, wî ji wan re çi dibêjin. Rast e. Ji bo kar û xebatê çandî ku li Bakur dibe yê ku li Rojhilat. Helbet wê 100% ne wekî Rojava be ji bo ji ber ku Yê me rewşa me. Tu dizanî piştî 2011 piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê derfetê me bêtir belkî hinekî wan derfetê wan hindiktir in lê ama rewşa wan jî baş e yanî li gorî gorî zor û zehmetiyê ku tê derbas dibin rewşa wan jî baş e. Zaten li Ewropa derfet hîn daha bêtir ji cem me jî ber ku Li ser yanî him ji milê teknîkî dijmin yanî bêtir pêşketîtir bû. Em jî hêdî hêdî wek li Rojava em jî hêdî hêdî hewl didin xwe pêş bixin li ser asta cîhanê yanî. Li Bakur yanî di asta hunerê de hunerekî pir di destpêka em bêjin Tevgera Azadiyê de hunerekî berbiçav em bêjin ava bû em bêjin navendên çand û hunerê. Lê gefên dewleta Tirk li ser navendên çandê û li ser em bêjin rastî bi giştî hebûna hebûna em bêjin çanda Kurdî li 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 Bakur em bêjin gefekî û êrîşekî pir mezin heye. Êrîşên ku li ser Rojava çêdibin mamoste wîn çawa dinirxînin? Gelê me li vi derê bi çi rengî helwestê xwe nîşan didê? Wîn jî wek hunermend Ji bo êrîşên ku li ser me çêdibin ji bo gel çi dibêjin yanî çawa gerek bi tev bigerin? Ji bo êrîşên ku li ser Rojavayê Kurdistanê çêdibin em jî wek hunermend di hundirê Rojavayê Kurdistanê de ez banga xwe dişînim ji hemû hunermendan, hemû kesê li vî welatî jiyan dike, hemû rewşenbîr ku em li çanda xwe xwedî derkevin. Ji ber ku em li welatê xwe, li çanda xwe xwedî dernekevin, helbet wê bibe milkê xeyrî me. Wê yanî wê. Wê bêye desteserkirin. Yanî gor erkê ku dikeve ser milê me wekî hunermend, wekî rewşenbîr, wekî her yek ji milê xwe ve xwedî li şoreşa xwe derkeve, xwedî li welatê xwe derkeve ta ku em serfiraz azad bijîn. Belê ev pirs tiştekî muhim e. Em werin ser mijarê ew ê wek wisa bi kurtasî jî em ser vê meseleyê nîqaş bikin. Niha gelek kes hene ji xwe re dibên em hunermend in û em hunerê dikin, em strana dibêjin, strana dibêjin. Dibe hunermendek di nava rewşa ku em niha jiyan dikin, yanî rewşa ku em bêjin êrîş li ser me hene, dibe ku em hebûnê xwe berdewam bikin, dibe ku em xwe biparêzin. Yanî dibe hunermend stranên çawa bêjin, yanî stranên çawa ye? Wek min got, gerek em li xwedî şoreşa xwe derkevin. Madem kî em ê li xwedî şoreşa xwe derkevin, gerekî stranê me li ser şoreşa me bin. Belê. Li ser keftiyê ku em bi dest dixin, pêşketinê ku em dikin, stranê me li gorî şoreşa me, li gorî rewşa ku em tê dijiyan dikin, gerekî Stranê me li gorî wî hawî binê. Yanî stranê me ne dûrî nûrî rastiyê, Rast e. rastiyê ku em niha jiyan dikin. Rast. Ji ber ku bi rastî jî yanî gelek hunermend hene, yanî tu dibînê stran çêdikin, xwe diwestînin jî, yanî xwe diwestînin lê tu navarokê û peyvê stranê wan dibînê, yanî tiştekî tiştekî rojava tê de tune yan jî kurdî tê de tune yan jî behsê em bêjin zehmetiyê û em bêjin destkeftiyên me bikê nîne yanî. Yanî tiştekî wisa ji hewa hatiye. Yanî mesela wîn dibêjin hemî hunermend jî stranên xwe li gorî rewşê ku em jiyan dikin. Rast e. Ji ber ku hunermend jî demê ku stranekî xweş dibêjê gel xwe tê de dibînê bandor dibe yanî. Bandor dibe yanî hunermend bi nêrînê te hunermend ne Tenê yanê dengî wî heye û strana dibêje yan bandorê wî heye li ser gel? Çawa bandorî ser heye hunermend xwedî hestekî hesas û nazik e yanî dema ku wî hestê xwe derdixe li ser wî li gorî wî hestê ku li gorî wî rewşa ku em ê bêjin mesela Rojavayê Kurdistanê stranek li ser şoreşa Rojavayê Kurdistanê tê kirin li gorî hestê wî hunermendî Gel jî xwe nêzîkî wê dike, gel jî nêzîkî wê wê şoreşê dibe ji ber ku bêtir xwe dixe hundirê her kesekî. Belê, erê. Belê mamoste Talal em bi rastî jî yanî di nava vê bernameyê de wîn jî ji bajarê Dirbêsiyê tevlî vê bernameyê bûne. Em ji hemî guhdarên xwe re dibêjin bi rastî jî Ne tenê Dirbêsiyê, li Bakur, li Rojhilat, li dervayî welat gelek gelek hunermend hene. Bi rastî jî pêwîst e demê ku berhem derdixînin bi rastî jî gel ji aliyê erênî bi wan bandor bin ji ber ku hunermend demê ku stran dibêje bi rastî jî bandorê wî heye. Mamoste wek herî dawiyê tiştê ku tu dixwazê ji guhdara re bêjê, peyamek te hebê, silavek te jê hebê, Tiştê ku tu dixwazê bînê ser ziman çi ne? Dawî de ez dixwazim bêjim silavê xwe bigînim hemû kesê li me guhdarî kir. Em spasiya wan dikin. Ji xwe em spasiya we jî dikin ku ev derfet da me ku em dengê xwe bigînin her kesekî li çi li hundirê welat çi li derve welat. Banga min ji bo hemû her kesekî ew jî çi li hundirê welat çi li derve welat gol şoreşa Rojavayê Kurdistanê şoreşa azadiyê xwedî derkevin. Ji ber ku ev e ev şoreş li Çawa destpêkirina wê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir bû çirakî wê bibe çirakî ji bo hemû her ji bo her sê perçeyê Kurdistanê din û bi hêviya azadiyê û aramiyê û xweşiyê bin. Belê bi rastî jî em jî te gelkî spas dikin ji ber ku tu îro bû mîvanê bernameya me ji bernameya Kêliyên Hunerî. Guhdarên hêja em carek din gihîştin dawiya bernameyekî din ji bernameyê Kêliyên Hunerî. Heya bernameyek din em ji we re dibêjin wî bibînin di xêr û xweşiyê de û em ê herî dawiyê stranek din ji stranê hunermend Talal Mihemed guhdar bikin û bi vî rengî bernameyê xwe bi dawî bikin. Pakrewanên can fîdane ji bo gelê xwe her bijî. Kulîlkên deşt û zozana bi xwîna wan xemilî. Pakrewanên can fîdane bo gelê xwe her bijî. Kulîlkên deşt û zozana bi xwîna wan xemilî. Şehîd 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 ti car namirin şehîd. Şehîd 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 Ti car namirin şehîd Ti car namirin şehîd. Şehîd jî bo me ciran e, ronî dane li her dera. Axa Kurdistan parastin agirê Mazlûm Dogan. Şehîd jî bo me ciran e, ronî dane li her dera. Axa Kurdistan parastin agirê Mazlûm Dogan. Şehîd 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 Ti car namirin şehîd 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 Ti car namirin şehîd Ti car namirin şehîd Ti car namirin şehîd. Qîrîna bazê çiyan e, govende ji bo şehîd. Her şiyarin ser piyan e, hilînin tola egîd. Qîrîna bazê çiyan e, govende ji bo şehîd. Her şiyarin ser piyan e, hilînin tola egîd. Şehîd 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 Ti car namirin şehîd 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 şehîd.